Govara Hêvî bi zimanê Kurdî li Enqera paytextê Tirkiye dest bi weşana xwe kir. Xwendevanên Kurd jî diyar dikin ew dê destkeftiyên wên aborî wek harîkarî pêşkêşî Kobanê kin. Herwesa weşana wê jî bi gaveka baş bo zimanê Kurdî bi nav kir. Xwendekarên beşa Hiqûqa Zanîngeha Enqereyê dest bi weşana kovara bi navê Hêvî kirin. Kovar bi Kurdî tê weşandin û li gel nivîs û xebatên xwendekaran yên Kurdî, ji nivîskar û berhemkarên Kurdî jî nimûne tên weşandin. Xwendekaran ji War TV re diyar kir ku ew ê destvehatinên aborî yên kovarê bo alîkariya Kobanî bişînin. Xwendekarên ku di xebata amadekirina kovara Hêvî de cih girtine, mebest û naveroka wê ji War TV re wiha helsengandin. Me di vî warî de ew mesela Kurdî de ji bo kurmancî kêmasiya pir hene. Me jî em hemû xwendekarin ji xwe. Me jî got ku işte ji bo vî kêmasî em tiştek bikin. Em ji bo hunera çanda kurmancî em Kurdî ya jî ne tenê kurmancî em Der kovarek amade bikin. Navê wê sala 1912 de Zanîngehê Stenbolê beşa hiqûqê dîsa xwendekarên lî komelekê ve çêkiribûn. Navê me jî anî bîra xwe me seba wê navê danî. Navereka wê de çand, huner, wêjeyî, nivîsin, helbest amade ne tê de hene zehf in. Tune neymenin yanê Seyda Cigerxwîn ji me helbesta wê jin daniye navî de. Xwendekarên Kurd jî ji War TV re ragihandin ku xebatên li ser Kurdî pêwîst û girîng in. Ciyawaziya kovara Hêvî ji bo xwendekarên Enqerê xwendekarên Kurd tenê bi derfetên xwe vê kovarê amade dikin derdixin. Li metropola Koka Enqere ji bo xwendevanên Kurd danasîna Kurdî û jiyandin û hestkirina germahî û samîmiyeta Kurdî ev e karekî baş e. Xwendekaran diyar kir ku yekemîn jimara kovara Hêvî di 25 ê Çiriya Paşîn de derxistine û ew ê hewl bidin ku ji du meha carekî weşana Hêvî bidomînin. Sidiq Eren, War TV, Enqere.